دما بخیر به تماشاوان هیجا اون بخیر هاتنه برنامه دیرو کامل ایرو میوان من میوانه که می هیجا شاهد 5 سال دیرو کا کردا برای می هیجا بریز کمال بلقایه تو بخیر هاتی سپاس اجاره بیک واسه قارت بکم ادخوازم امج کورتاژیان تا دست پی بکن گلو کمال بلقای کیه لکو دایک بویه او ایدی امیل پریودی میزک کامل بگیر حتی کدره بله از کردستان باکر هیلا درسم گنده دربان هاتم دنیای سال 1937 دیامنش هیلا دملی بو انگو زازا بو لی گنده ما گنده کرمانجا بو من دبستان جم باوی خوان باوی من ماموسته بو eğitmen de götün. Ben camiye خوند الگنده ما خوند بیشتر از چون مکتب ماموسته‌ام من مکتب ماموسته‌ام خلاص کرد بیشتر چون حقوقی. تقول دیامن جلاد دملی بود. لمال زمان کرمانجی بود دملی بود. کرمانجی بود. دیامن جزوه در کت بوش گنده خواه. اوجی آسیمیله بود کرمانج. بله. بله. پاشه تا مکتب تقول تل خوند او پشتیوی. پشتیوی مسه سالان ماموستتی کرد از ساجی حقوقی داد خوند. من سال 60 فاکولته حقوقی خلاص کردم کاری. پشتیوی مدامك استاجا قايم مقامي كر لكدري لا ألزي وان سالنا توقفاتك كردي تشيبو توقفات 1963 موسى انتر مدد سرهات و حواليمان هاتن كرتن مثلا 23 يعني بله مثلا 23 و وقتی از چی گرت مرکزی و اشکره جمعه گوتن از نهاتم گرتن لی از گرت مرکزی انقره جمعه گوتن که ایدی دوی مسلکی داشتره کارتونه براستی یعنی مشی به دل نهل بجارته بو که ببیم قای مقام من وقت حقوق خلاص کرد پریمتونه بو که ستاجه اوقاتی بکن نیتم هبو که ستاجه اوقاتی بکن لی وقت از انقره بوم چو ستاجه اوقاتی جی کرد اجي خلاص بو. بقي وقت سياسي كان جيب كردتي أخو حسيا. كردتي أخو تبي يعني زو حسيام. هين مثلا وقتها من مكتب ما مستيم وناقشة داعي أنستيبون. روجة كي ما مستيمة جمع برسية كي ما مستيمة. جو كي الفدري حياة كرد بلا رابن سرفيان. Ben 15-20 kez rabune serpiyan sınıfı da. Le sınıfa meda 6 kez sabi var bika heşte neşte 5 wan Kurd. Belki yek du kez ne Kurd bu Türk bu. Ev hela meletiye elazzi dersimi hem Kurdun. Le tabi telekanji ne gotnem Kurdun. Ama وقت بزانتی که یعنی هیچم ولد پاریزی به مدرچه بین. بچه ترنگتر بو. بیشتری که من مکتب ماموسته‌ام خلاص کرد. من لیسه خلاص کرد. وقتی دست بکر. یعنی 19 سالی بو. راستی حوالان هاتم لینو سالنگه ایدو خواندن. حوالین می‌اینج هیلا درسمی به وان رقصه کرد. مثلا وقتی از بو ماموسته 50 سالا پیشین مجوک همو ماموسته انتقاد کرد. یعنی ماموسته نوی زمانی مزارو کرد گفت کردی قصه نکن. کردی یاساق. بله یاساق کرد. لی و هاوینی از چون کتم امتحان لیسی من حوال اینج زنینگه این ناس کردم. به کردی خو هستیم. یعنی هیچم ولد پروری من دا چی بون. از وگریام گند وجام زارو کرد گفت که اون کردن. من دست بکر درسین کردی داد. دوان جارنا. و وقتی مالیف با کردی ندیده بود. لیگور علیف با ترکی من را تخته انتشت نویساندن به کردی نویساندن. باشه نه چو ام بجن نه گوی نه چو حکومتی. بله نه چو
Yani eğer bütünü belki problem ekşimara şeydi bu. Te bahsa Dersimê kir serhildana Dersimê de yancı qetlîama Dersimê de ji malbata ve kesek hatine kuştin yan gundê we ket ber qetlîamê. Gundê me neket ber qetlîamê. Lê ji gundê me jî gundên derdorê jî gundên mêzgirê ji ber ew mintike tevî serhildanê nebibû. Lê piştî ku serhildan hate temirandin ji wan gundan jî ji gundê me jî çend kesên sereke birin mêzgirê gazî wan kirin ew jî çûn bi lingê xwe çûn lê cardin venegeriyan. Yani kesên sereke naskirî xuya ye xwestin ku çavê Kurdan bitirsînin yan wan bêserok bihêlin. Ji hemû gundan birin. Lê ji gundê diya min gelek kêm însan xilas bû. Xalanên min gelek hatin kuştin. Belê. Gundê wan re digotin Çoğur. Li hêla Dêrsimê ye. Yani gundê me jî Dêrsim e. Lê em ji mintiqeyê başûr re dibêjin Piranî Dêrsim. Lê gundê me jî tabî beşekî Dêrsim ye. Belê. Başa piştî li Ankarê te gelek Kurd nas kirin û di wir de em bêjin êdî hêdî siyaset dest pê dike. Bu yera çilû nehatê û falan di wir de mesela bêjin çi rola te hebû. Fotoğrafek cemiyeti mesela fotoğrafı te jî dûr de heye di mehkema çilû nehada. Zanim. Wexta çilû nehatin girtin ez Ankarê bûm. Lê ez nehatime girtin yani ez ne yekşî çilû nehanim. Lê piştre wexta davayê wan dimeşiya doza wan ez carê du caran çûm mehkeme wan. Min çû godariya wan kir. Resmekî min heye vê wextê hatiye kişandin. Li pişt hevalan rûnişt li ser piyan sekinî me. Lê navban de hevalên min jî hebûn. Belki mesela Ziya Acar însanên din. Piştî wê tabî tesîreke mezin li ser min çî bû. Wexta heval hatin girtin, çilû nehatin girtin. Ez çûm di fakültê de min hevalê dinê dîtin. Min dît heval tirsiyan e. Yani min xwest behsa mesela Kurdî bikim bi wan re qise bikim min dîtinekan gotim bava em nekurdin gotin. Yani tirsiyan. Heya hin însanê ku berê digotin em Kurdin işte yani mesela Kurdî dizanibû ew bile tirsiya bû. Belê. Başa piştre êdî hêdî dewra tîpê dest pê dike yan? Yan berî wê eger tiştek min ji bîra kir be nizanibim? Belê. Yani piştî sala 1600 piştî derba askerî. Li Tirkiye hin guhartinên ku meriv dikare baş jî çêbûn. Çawa ev zagona 1961 da hin tiştên baş jî hebûn. Yani her çiqas derba askerî tiştekî xirab bû jî. Cara pêşîn li Tirkiye tevgera çep piştî sala 60 dest pê kir û geş bû. Her wisa jî tesîra xwe li ser tevgera Kurd jî bû. Ango piştî sala 61-62 tevgera Kurdî jî hêdî germ bû. Gavadinê min behs kir mesela dava teze jî çêbûn dijî Kurdan tabî. Lê kovarên teze derketin. Mesela denga berê ku Yaşar Kaya û Medet Serhat û Musa Anterwan derdixistin ew çêbû. Hûn kovarên dinê bi destê Edîb Karahan û hevalên dinê derdiketin. Ewana dest pê kir. Kovareke Tirkiye hebû. Navê wê na ji bîra min çû. Yön. Êkî Tirkî bû. Mesela ser mesela Kurdî dest pê kirinî karşıçı. Barış Dünyası. Belê, Barış Dünyası. Piştî wê tabî tîp jî ava bû. Hin çepê Kurdan di nav tîpê de cihê xwe girtin. Welatperwerên Kurd jî beşekî wan jî Partî Demokratîk Kurdistana Bakur ava kirin. Faik Bucak û hevalên xwe. Tabî Saîd Elçî ewana. Yani di salên 60 da tevgera Kurdî du kanalan da pêşve diçû. Yek di nav tîpê de di kanala di rêça çep da. Êdî jî yani me milliyetçî digot. Yani rêçeke neteweyî welatperwer. Tabî êdinê jî çep jî yani ême jî neteweyî bû. Lê rengekî çep bû.
Van her du kanalanda peşve diçû. Peyvendî me baş bûn. Yani ticaret yektin nav berameda tune bu. Yani çi sosyalistê Kurda çi beşadinê. û mesela di sala 1966 ew mîtingên şerqê çêbûn, rojhilatê çêbûn, doğu mîtinglerê digotin. Hemû ya hevra ew çê dikirin. Em hemû hevra tevlî dibûn. Min mîtingana me qise dikir. Yani ev hevalê me yên Partî Demokratîk Kurdistanê Türkiye ew jî tevlî dibûn? Belê. Yani mesela li Diyarbekirê, Sîwerekê, Silvanê, li her derê girîdayê her du alî jî hebûn. Belê. Divê navbêne baş e, divê navbêne te hinek kovac derxistin. Belê. Yek bi navê Çira. Çira bû. Yek jî bi navê Ezilenler. Ewana kovarê te bi serê xwe dixist yan yên partiyê bû yani Türkiye İşçi Partisi? No. Çira mesela 1965 da me derxiste. Elezê me derxist xarpitê. Vê wextê ez hîne endamê tîpê bûm. Yani piştirek bûm endamê tîpê. Destpêkê de ez ne endamê wê bûm. Wexta me çira derdixist. Hevalên rewşenbîr hebûn, Kurd bûn, Türk bûn. Bi Tirkî derdiket. Xwe zêde jî derneket. Şeş hejmar tenê derketin. Ezilenler misala 1967 wê de li Dêrsimê, li Tunceli'ye derxist. Çira ez xwedî wê bûm, berpirsiyarê wê bûm jî. Ezilenler jî min îdare dikir. Ev jî li Dêrsimê derket. Ev jî wek rojname bû, lê tenê belgek bû. Belgekî mezin bû. Başa pişta tîpê em bêjim jiyana tîpêm tên tîpê de tedî û bûyereke meşhûrê dibe Kongra Çara. Kongra Çara mesela çi ye? Kurd giş qaldikin Kongra Çara da Kurd jê veqetiyan yan qerarek hat girtin çawa bû. Dewr da mesela em bêjin rola te çi bû? Belê. Niha hemû kongreyên tîpê de roleke me Kurdan hebû. Yani em wek grûbek bûn di nav tîpê de. Digotin Doğu grûbû. Yani grûbekî Kurdan. Kongra Meletiyê de, Kongra Dudiyan da, Kongra Siya Kulenxerê çi bû wê de. Mesela ez Kongra Dudiya da cîgirê dîwanê bû. Ve serokê dîwanê. Cîgirê serok Çetin Altan bû. Ez cîgirê wî bûm. Kongra Siya da ew nîqaşên ser sosyalizmê dest pê kirin. Aliyekî Aybar bû, aliyekî Behice Boran bû. Duvan nîqaşan da me jî cî kirt. Kongra Çara da êdî Aybar tune bû. Yani ew grûba Behice Boran, ewana ew bûn yek jî em Kurd bûn. Em Kurd bêteref bûn. Di vê kongrê de tiştê muhîm ev bû ku biryarekî serpirsa Kurdî ji kongrê derbas bû. Di vê evkê de di vê ser vê biryarê di nav me de du ray hebûn. Du pêşniyar hebûn. Di nav Kurda da yan di nav tîpê de? Di nav Kurda da. Du pêşniyar hebûn. Yani yek pêşniyara min û Tarık Ziya hin hevalên din bû. Pêşniyarek jî yê hin hevalên din bû. Ku piranî nêzîkayî Şivan bûn. Doktor Şivan. Piştre ev li hev anîn, komisyona ev li hev anîn, ev her du pêşniyar li hev anîn û derket. Biryareke mühim bû raya min. Em ji partiyê cuda nebûn. Lê wek grûp yani em gelek xuya dikir. Ev biryar jî derket. Kongra Çaran bona wê yekê. Ew xwest nav Kurda da tê zanîn bi nav denge. Başa piştre em bêjin ew grûba ku tu dibêje ew grûba ku kontendî nav Kurda du grûpûn. Ew grûp veqetiya çûn dedexwa bakirin, tiştekî din çêkirin yan? Na, dedeko şixa hebû vê wextê. Herê. Dedeko da xortên Kurd ên çep jî hebûn, ên dinê jî hebûn. Yani yek zêdetir çep bûn û ne zêdetir çep bûn. Her du alî jî hebûn. Piştre hevalên Şivan tevgera Şivan da xeteke cuda girtin. û piştî 12 adarê yani piştî sala heftê û yek
خطوان شو زیاده تر جدا بو. ایش خو هفته دو تیپ شهاته گرتن. پشتی سال هفته ای داشت خو پشتی وی یعنی پشتی وی درب عسکری. ریا کردان و چپ ترکانجی جدا بو یعنی چپ کردان و چپ ترکانجی هفت جدا بون. شو مجی پارتی خو چیکر. باشه پشتی وی تا چیکر تو درکت دربی ولات ورمات چواکر. سالی که حبسه دابم. یعنی برای جرا پیشنهاد کردم برم دیاربکر و برم استانبول از داوود پاشا مام وکر رهینه لوی دری یاشار کمال هبو دوغان و جوله هبو گله کسی نبودن هبون لوی دری از روشن اصلا چون لوی دری پیشتر از انقره جیت هاتم گرتم دوزا تیپه دا محکمه بوم دیاربکر دوزا ددکو دا محکمه بوم هر دیوانجی تحلیه بوم یعنی هاوینا حتی مها گلانه دا هاوینا سالا 1972 حبسه درکتم. پیشتی به جاردنم هات نگرتن. عالی محکمه انقره. و وقتی از نه هاتم گرتن و درکتم در ولات. هاتم سوریه شوی در بازی اروپا بوم. 2 سالان لا اروپا مام. لا اروپا ل آلمانیا. لا آلمانیا و اسویسرا مام. بله. و وقتی هم بجن مثلا هبرا و کوارا روناهی و يعني تتدا هبو تنام وقتی ساتم هبرا شو درد کرد حالا هبرا هبو و کوارا روناهی درد خستن و شانین وان هبون هاتم تولو وان بون علی کاریا وان کرد بله من روناهی دا نویساند هم به ترکی هم به کردی شو جرا پیشین من در روناهی دا دست به کردی کرد یعنی هم نویساندن کردی باشیم بو چک زانه بو کم زانه بو وقتی ترکی بو ولات بوم رونایی دا من دست بکر به کردی نویساند هر ساشی تو وقتی که دیاربکر زنده از سپارتا بگرم یک کبتر مثلا کیه بون بوده یه مشهور هم بجن کردین مین مشهور حبس دیاربکر دا والله به وقتی یعنی یک نابودن گیوان هبود پرسا کردی همون رو بداری بون بیرانی خود بحث پرانجی کریه بله عجیب پرانجی هبو موسا آنتر جانی پیلدرم Tarık Ziya ikinci, Doktor Naci Kutlay. Bu gelek havalindini. Paşa tu vegeriya. Bele. Çe ay tu? After que tu vegeriya yan tu? After que tu vegeriya. Bele. O tu disa çu ser mesleki xoy avukatiye yan? Bele. من Ankara dest bu avukatiye kır. Bele. Yani beri danzadar yazılı dersimi bu. Tunceli bu. Lepişti kuş dervelat begeri ama Ankara dest bu avukatiye kır. Her sajime Partiya Sosyalist ve Sale avakır. Sal kijan sale? 1974 davyavi. Davyavi. Bele dest peka seri sale bu. Te avakına bir da yani eğer mahsulatına ve kiye bunu hem hem tüne şu hemen lisandına navivan ne diye bana aşikara kırılma. Yani hem tüne ve de haterci tüne. Hem heft kesbun. Siyah Acar, Yılmaz Çamlıbel, Brayevi, Veysel Çamlıbel, Mehdi Zana, İhsan Aksoy ve havalime Faruk Aras. Faruk Aras. Benim heft kesbun. Ve avakırı başı ve çağwayan bejin Kurdistana Bakur ve bejin بریا کوباری و دست بکر بریا کوملین لگال سعودی aboniye. بله. من سری سالی پارتی آوکر دستور خوشخواه بچه کری بود. Tabii parti illegal. بله yani ne yeni ve şartı şu ne mümküne ki tabii navi kurdi برنامه kurdi partiye ki legal ve vekil Türkiye. برنامه hazır kır. Her sajı me kovarek derxist şeşmeşunda. Yani meha şeşada me dest veşana özgürlük yolu. Riyazadi. Beli. Kovara me dengeki başta. Nav halkede belav bu. Men navi partiye eşkere nekri bu. Şu haya sala heşti me eşkere nekri. Yani 5 salan men navi partiye eşkere nekir. Em navi özgürlük yolu. Riyazadi hatine nasin. Yani vakti komeleji bu. Komele piştra dest bekirini yani hediye edi komeleji avabun.
ev kesê ku bi taybetî xortên ku zanîngehê de dixwendin piştre însanê dinê hem li metropolan hem li bajarên Kurdistanê. Ew ê ku hevalbendê me bûn, bîr baweriya me diparastin, di riya özgürlük yolu bîr baweriyên me hesiyan, ewana dest pê kirin komele jî ava kirin. û bi navê DHK de komele çîbûn. Zanî bi navê DDK de komele hebûn, DDK de. Bi navê DHK de jî komele ava bûn. Di Kurdistanê de ew her du komele bi nav deng bûn. Başa piştre we dest bi rojnameyeke hefteyî jî kir. 15 rojî bûye roja welat. Belê. Ser ew we çawa te dixist kê dinivîsan, çi xwazda çap kirin. Yani yek ji wan rojnameyê herî mihîmê Kurda ku derketiye. Özgürlük yolu navbera 8-10 hezarê her hejmarê çap dibû. Yani gorî zemanî hejmarekî baş bû. Roja welat me dawiya 1977 me dest pê kir. Ya pêşin 30,000 me çap kir. Ya dinê 30,000 hin hejmarên wê 40,000 me çap kir. û ev belav dibû. Belê, tabii derxistina wê jî gelek zehmet bû, belavkirina wê jî. Yani ji bo vê organîzasyoneke baş diviya bû. Me wexta dibire çapê, yani gelek çapxaneya nedixwastin çap bikin. Tabii yên pêşverû jî hebûn. Me hevalên xwe re jî nedigot ku yani li kê derê çap dibe. Me grûpekî xwe hazir dikir, em diçûn hema me ji çapxaneyê ew digirt û dibir belav dikir. Tiştekî din ez bipirsim, em bêjin di nav siyasetê Kurda de me em bêje wê wextê kûk hebû, rizgarî hebû, alazgarî hebû, dedekade hebû, kawa hebû, dengê kawa hebû. Lê tim özgürlük wa li derek din bû. Ew ferq kiribû nekiribû nizanim. Her çendî mesela bêjin dedekade û kûk û özgürlükê bi hev re ûdege jî çêkirin. Lê tim wa digotin em bêjin belkî ji te re negotin cem me digotin. Vana bürokratin, vana grûbek dinin, vana nizam çinek. Ev tiş mesela çi ma edina Kurda da wa? Yani jî êdina wek pir milîtan xuya dikir. Wallahî navbera bürokrat tenê hevalek bû. Ev jî navtergera Kurdî de ye. Can Yılmaz bû. Edinê tamam ev avukat bûn filan mühendis şey bû. Mehdî jî hebû mesela. Bürokrat bû. Yek bürokrat digotin, yek rewşenbîr digotin. Digotin rewşenbîr. Rewşenbîr, wallahî herhalde bû mu digotin rewşenbîr. Yani belki kim bû rewşenbîr? Yani êku kitab dinivîsand ez bûm. Wê wextê. Şêr dinivîsand ez bûm. Yani hemiya da jî hebûn însanên wisa. Hemû rêxistinan da jî hebûn. Lê wisa digotin. Ez dibêjim ferq çi bû? Ne bürokrasî bû, ne rewşenbîrî bû. Ferq ew bû ku em li ser xeteke sosyalîst ava bûn. Wê wextê hîn Kurdistanê de yani tevgera Kurdî ew nebû ku yani gelek kes dijî xeta sosyalîzmê derdiketin. Wekî xeta sosyalîstî tevgera Kurdî dibin siyê de dihêle. Bir baweriyeke wisa bû. Piştre bû, ew tişt piştre bû. Piştre wek mode hemû hatin ser xeta sosyalîstî. Heta ji me derbas bûn. Tirkî dibêjin ya sollama. Yani ji alçepê me derbas bûn, pêş biçûn. Ev bû, wek mode bû. O wexta mesela Sovyet helweşî, sistema sosyalîst helweşî piştre di dawiya salên heştî de ew mode jî nema. Vegerîn çûn dîsa em man li wê derê. Dîsa li ser xeta sosyalîst em man. Tabii ez em bêjin lê aliyekî dijî em bêjin mesela li Diyarbekirê ez bi xwe jî Diyarbekirê bim yani me jî wê de siyaset dikir lê mesela belediya Diyarbekirê qezenç kir. Ve belediya Agiriyê qezenç kir. Belê. Ew hêz mesela em bêjin gelo hêza Partî Sosyalîst Kurdistan bû yan tesîla Mehdî Zana jî hebû tune bû. Diyarbekirê de Mehdî Zana adayî bû. Elbet para wî heye. Yani kar kir, xebat kir li wê derê. Wek însanekî pêşverû şoreşger Welat Partî hate nasîn. Lê tabii ew destkevtî etke rêxistinî bû. Berê her tiştî Partiya Sosyalîst
organizasyon ketenavi kari. Mesela Roja Velat, Riyazadi de Vedal ser hilbijartı nefis derket. Organizasyona ka xudçe bu. Her usajı ne kutani ev serketin Partiya Sosyalist bu. Ezin Velat Paris bu. Mesela Parti Demokrati Havalbendin Parti Demokrati Kurdistan icgali kari. Havalin DDK'de evan hebu. Adayın van hebu. Yani haval evan aday bu. Wan jiraya ke baş kırdı. Yani pişti Mehdi her izede wan girdi bun. Yani hilbijartına Diyarbakır'da ve hilbijartına da bu vek evkek berhudanek netevi. Tabi yani eğer merv beje ev marifeta yek kesi bu ev şaş. Ev beri her tişti marifeta rexistine ki bu Partiya Sosyalist bu li tabi ve sayap piştkiriya hezen mesela demokratan piştkiriya demokratan mı şey bu eğer ona piştkirine kırana disab sernet ketine. Başka eğer merv em bejin ve demi bide ber dema İro'ya Diyarbakır le prosentê yani hez tedbî aynı bu yani bu vakti Kurda eğer tu her yani ye PSK ve ye DDK ve ye KUK şab bahsbine rayek o girtin ve rayek o na eğer prosentê hem bu vakti sedi. Vallahi bak İro'ya merv dikare beje bak prosent. Ne var? Tabii mesela gri dağışı heval kime salek pişti ve pişti Diyarbakır'la gri dağışı heval kime hilbijartın kazanç kır. Yani kar xebatê ke baş tabii. Ve demi yani onji başsanın de Kürdistan'da da hezin kevne petasira van gelekçi Kürdistan'ı heza kevne petastan şikiya bu. Belki mıntıka Sinor, Erzurum, Elaziz, Malatya, Vandaran hebu. Leliciyen Kürdistan'da da heza kevne petastan faşistan ne ma bu? Yani hezin velatperver hindi salin hefteyi da salin şesti da dest bekir. Ve mitingin rojlat dest bekir de salin şesti da o da salin hefteyi da devam kir. Yani tevgera Kürdi nişki va derneket. Tabi berhudanın sala set sala nehsedi set sala bisti görmeyle. Ama taj tevkifat açılı nehan. Yani Salazar Asad Pinçine desped ke tevgera Kürdi ile Kürdistan'a bakur geç bu. Salin şesti de bu kitlevi. Salin hefteyi de organize bu baştır. Organize bu. Yani hem xeteke velatperver de hem xeteke cepte. Şoreşgeri de organize bu. Ev mesela hilbijartının Diyarbakır'ı egri dağı nişan ekşivi. Ne tane ev. Yani ve vakti tabi Partiya Sosyalist, DDK'de, KUK, yani KİP ve vakti tabi ön rekstrindini, Kava, Rızgari filan. Kürdistan'da bunun desteği hezin velat Paris'te. Böyle. Başka icaz benim ser Aliye gidin. Tahtana çend kitabı sandın. O çend devam kurdu çend Türkiye. Nezik şest. Şest kitabı. Evet, şest kitabı münderketim. Bisti zedetir Kürdine. Edine Türkiye'ne. Yani belki biz tuçar hep Kürdine. Taqul Türkiye tabi helbezi tabi Türkiye'nin sandığına. Beri şu an Türkiye dest bekir. Nevi sandığını. Şu belki Kürdine zanı bu. Vakta meda tecivaniye meda. İlk nevi sandığına Kürdi zanı bu Türkiye. Belki mesela Musa Antaryek. Yeni belki çend kes. Elbette de Türkiye pır nabudun, Sezen Aksu'ya xwand. Bəli. Gelo hayata jî bu izin te xwast yan hema û agirtu xwand yan jî çi tesîr te kir? Baş nayê bîra min. Lê piştre jî Sezen Xanimê ji min re telefon kir. Ömer Polat nivîskar Ömer Polat min telefon kir. Ömer Polat ji min re gotiye. Di salên şêst heşteyî de wexta ez li derwelat bûm. Ku Sezen Aksu dixwaze gülümseyê bixwîne. Deste bûye bixwîne. Min jî got baş e. Piştre ji bîra min çûye di nav vê kar û xebata da. Yani wexta bu min sürpriz bû.
tabii tüccar ne kadar problem yani. Mıgut işte ki başa kuhan diye. Ne tane tabii Sezen Aksu. Hem şiirin menendini deste hem هنرمندان دست این گروه موزیکی هات نخواندن مثلا یک شوان دبیجن mamak türküsü kalama mamaki böyle یک eve prangalar heya mesela ev gülümse bu xe ev kalam rükembe ev bu xe prangalar Ali Rahmi Saltuk beri hatta خواندن beri bir sezeni هل بس تين كل قد بناء موزيك نظام بله اوجبونه بتایبتی گروبک لإستانبول استران وانا evet bele Mehmet Atlıvan bele ve Valentini Fedi Jdenge zike birçi ah Fedi dike Jana brine Hasan Fedi dike Likuçe u kolanan Be mal u be varın Şev Fedi dike Birçi u khasi Lre u dirbanın Lseri çiyanın Berf Fedi dike Jidumana zer ve şin ve pelan Çevi ku zarok bun Mırın Fedi dike Dengezlikle birçi affedildi Cejana birine Hasan fedildi Ne kuçu kolanan Ben malu bevarin Şefedildi Şefedildik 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 Her sajı Nilüfer Akbal'e tu stranımının kırdı. Kriya peste ve dukhine bele. Başan benim te
حتی کنگی تو سکرتری پارتی یا سوسیالیست پرسانی بود بگو نه خویی تو نه سکرتری بله هیا سال 2003 2003 بله 29 سال نه سکرتر مسعود تک تک لی تو دیسا وقت عندما کی اکتیفی به پارتی والا چقدر اکتیفم نزانم نه ama endamı باشه ببین پارتی سوسیالیست تو باور دکی که ببین ل کردستان باکور اوی بگیجه کیجن نقطه ببین آنها هی زمان چقاسه چوایه tabii naşunda yani daha tu çabadı bez nizanım işte diyeceğim merv demabori zane mem navdaj yani başsan le daha tu ve çababe merv nizane le tiştekeye yani Kürdistan'da da heza PKK malumu bu PKK ve havalbenden heza asasiye yani pişti sala 1908 ev balansa hezan guhari yani beri sala 1908 یک کردستانی دا خود بون پسکه بو کوک دبکاده بو کوک بو پارتی دموکرات بانگو پشتی سال 1908 بالانس گوهاری به طبیعتی پشتی سال 1908 چار کرد PKK دست بشار کرد PKK خود بو ادنی جار کرد لیدی ساجی پارتی سوسیالیست سرلنگان ما مرد کاره بیشه که هزا دوامینه لکردستانی در ولاد یعنی یک کاری لگال دکه و شانندر دخه کمالین خوهنه کار خبرت خود ماشین چالاکی آدیکه اونا و دنگ خوهیه سیاست خو تاثیر که به سیاست ولات در با جناب خودم پرسا دعوی از خودم چی بکم تا بیرین خوانه بساندن دو جلد یعنی پر براستی کم کرد بیرین خود نویسن بود بیرین خود جهاب قاسم ببینن به دتای و چی لی نظام حیات جای گلک رخنجی هاتنا سبب بیراینا جبر چه رخنه هاتنا گلو اوی که رخنه دگرن راست بیجن یا تشریف تن بسانتیه جون به بوان نخوشه حتی پسند بده یا بیرانین من 4 جلدن hayana 2 cilden ederketin بله یک eve cilde peşin sala 2000 ederket eva 10 sal pişti ederket le vaktam cilde peşin çapkır ev 3 cilde dineci tamam bu yani ev no 2 cilt bana ev tamamını dest medane az kinge bu xwazim dikarim bana derinim ha le ser cilde peşin mesela ev qas axaftin çene bu ما تشتكي تنا بو هاتشي اف عادت وصول تنا كو انسان ما كتابه كي وك بطرف وك نفسكار وك رخنگر يعني برهمه كي بخوينه و سر بنويسينه كيمه يعني اف عادت هي ادبيات مدا ليتراتورا مدا چينه بيده از بيش پركيم چيد به يا دوامين سگا دوامين گلك او چي بو yani az rastiyim hiç. Ben ona naxuyum münavcadat dedik. Qas bixuyum jiwan. Ligay mi heye. Yani kana bavalimi dibejin falan kesi nifsan diye falan kesi nifsan diye falan durduruş. Yani tecrübe karagotiye terseke janagotiye tembel tecrübe karagotiye nizam çıktı. Ya mesele çiye cildi diyor da az basa jana partiya mecdikim. Jiber kuj sala işte cildi peşin heye sala işte uçar bu. Cilde dövünce sala işte uçar dest pedike heya işte uçar dest pedike heya nodu penca nodu şaşa de. Noha tabi pardon işte hafte noha duveda me basa karubari parti şikriye basa karu khabata dini şikriye en siyasi kriye دوی کارو خباتی دا پروبلمشی چی بونه مثلا دوبندی چی بود ناف پارتی دا انسان جو به وقت یانه ام رخ نکرنه یان ما او رخ نکرنه وقتا از بیرانین خوب بنویسیم ببینه به بحثوان حوالین خوب بکن او تشتین که ناف پارتی دا چی بونه بحثوان بکن که ما سیمان جی بیجم تشتی باش کرنه بحثوان جی بیجم بیجی بکن مثلا اوه من بتشافك اوبجيكتيف نفسانديه يعني نفسانديه او دي مثلا از باورم که بتشافك اوبجيكتيف نفساندنه وانا
از ویدا شکی من تونه از راحتم دوی وانده لچه انسان ما هین نبویه که تو قصور میجی بیشی یعنی دبیجن قصور بویه کرکی سامور کسی نگرتی اثر خواه به طایبتی ناف سیاسی انمین کرده ده روشنبیر انمین کرده ده افتشته yani insanı rastı geçti. İnsanı bu baver. Kemasiyen khud dibine u dibêjeşî. Wextê din bêjeşî hürmet dike. Lê muqabine bi hürmet tune. Mesela yek cildê duyemîn rexne dikin kîne? Ew min qiseyê wan gotine evin. Belki din insanekî bêteref derneketiye li ser wan nenivîsan. Ama belki yek du kes vek firsan dîtine. Ew ku ji me hez nakin. Yani فرصت دیدن ایریشی میکنم ولی اجی بکن دلی خود راحت بکن با من نمیهمه یعنی از بکاری خوب باورم که محمود بله کرم کن باشه در بی ایجاد تشتکی داد خواهد پرسم تو همو پرچه کردستانی مایی tabii همیشه چومه سوریه و بله بله کردستان روجلاتی چومه روجلاتی ام بیشن فرق نابینا وان پرچه ادا وقت جوات ببین yani 4 parça Kurdistan tabii beri 2 parça bu. Yani ev mesela revşa İran'ı adet usulü wan, siyasete wan, tiroka wan, Osmaniyan tesir xwe kirine ser beşên Kurdistanê ku di nav Erdogan da maye. Her wisa jî îro mesela 4 parçeye Kurdistana başvuru bibêne bê bi civata Erebî re dayevstin diye. Suriye jî wisa dayevstin diye. Edinê İranê re dayevstin diye. Yani çandê da di ziman da tesîr li ser wan çêbûne hin tiştê Edinê da. Kurdistana Bakur jî bibêne bê tesîra Tirkiye ser çêbûye. Belê. Yani dema peywendiyên me hebûne. Ewana pratikê de ji xwe nîşan didin. Mesela tecrübe demokrasiye belki Türkiye kor parçedine belki zirretine. Var erekistinde organizasyona da xuya dikke. Aliye dine mesela Kürdistan'a başvur mesela partiye şuyi beni Türkiye talep eder ya. Yani dıştan da tolerans belki bedeli ziyadetine. Yani organizasyon tecrübe organizasyon yetişteki dine. Le tolerans tişteki dine. Türkiye tecrübe organizasyonu ya zanın komele ava bakın, civinançe bakın, meşran ava bakın, çalakiyan bakın. Belki entiştada hem xudi tecrübe tirin. Le tolerans az dikarım bejim ki mesela başvur le İran'ı le Kürdistan'a Bakur zedetire. Şu Kürdistan'a Bakur zedetire. Yani dudçi İran'ı cile Kurdine. Kürdistan heye. Her çıkaz Kürdan hem vakı hunestandine, otonomici nestandine. Le Kürdistan heye. Yani le Türkiye hin tüm garibeji Kürdistan. Yani Türk pesta xudin duvarı demokratiye de pesta xudin le gelek tişta da ji İranê jî ji Iraq'a Saddam jî ji Suriye jî ke şundatirin. Başa tiştekî din icazet pirsem. Takriben bu 30 sal tu derbê welatê. Belê. Wan demana tedî şivan perwer vedigere ve nagere vedigere. Tu niyetek te vegerê yan jî ew astengên hukukî li ber te hene tiştekî wat tu difikirî? Tabii yani eğer rêvebezê veger. Mesela sala gavadinê jî min got sala heftê du diye de ez derketibûm li Almanya mam. Min müracaat bile nekir bu iltica. Yani min ez ê rojberî vegerim. Çoğu heft herkes ez vegeriyim. Li vê carê dirêj bû. Yani eğer rêvebezê vegerim. Ma çima veneger. Lê rewş cuda ye. Yani ême ew xalê ku em pê itham dibin. Yani ceza didin me. Ew kanûnana ew xalana nehatine guhart. Yani hükümet bi xwe hatta Serokvezîr Erdoğan bi xwe mesela navê me da navê min da navê Yaşar Kaya da gu evana dikarin vegerin. Çima venegerin. Lê bi gotinê nabe. Yani hükümet eğer dixwaze bi rastî nermayî çêbe insanê derwelat bikarin rehet vegerne wê ku nikarin yên pêk min
gelek insanı dinleyeceğine. Ve zemine hukuki yasayı hazır bir kebabı yetişti. Evi yetişti ne akın? Mukabil. Kat karkabat ekevan tünel serviye ki heyan mesela zagona esası da görün, kanun esası da khazın begörün. Dedi tiştekti ne? Jibo kurda. Yani belki jibo demokratiyen tişteyi başhane. Emcid khazın. Mesela demokratik açılım tüzbeci yani. Yani tabii demokratik açılım hatta yani gotun açılım Kürt. Yani re bervekir Kürt gotun. Livaya kanun esası da görün ama tiştek teraka pırsa Kürdi da tüne. Peki madem tu bir konağa açılım edayı yani tu dukazi re bervekir bu çare ser yapırsa Kürt. Başa küçük havada fiş. Kanun esası da katiştek tüne kasten ek tüne. Ser mesela Kürdi. Başa tu Kürdi kunha am bejin anha kul bejin te koşin eden kul sana bakur. Asgari yani anha çibra bخواز. والله Kürt ve hakkı esası bخواز. Hakkı esası hakkı esası çiye kadar akı tayin kirne. Yani mesela emdi bejin kul ser esası ve keviye. Yani vakta kadar akı tayin bikin Kürdikar devlete hoşçi. Em bejitim de bejin yani çuma. 150,000 Kürdi Türkiye Kıbrıs'ı federasyonu ki emdi binin konfederasyonu dixwazin. Heya devlet hoş dixwazin. Çekir neşi şu. Çima 15-20 milyon Kürdi Bakur. Ko 20 milyon. Garbeci derine 15 milyon. Yani bu kadar devlet hoş çeker. Hakkı koyar. Le konağı da, revça ve dünyayı da. Hem de bejin federasyon işte realiste ve Kürdistan'a başvur. Yani Kürdü Türk behevra mesela hep esası ve keviye düz komara federal hava bakın bir şekilde federal bahev bu karbon bejin. Eğer bu esası ve keviye çimane ben ve bejin rayamın keması ve federasyonu Kürt dahvaza hudana kefin. Hatta otonomi bile ne gör dahvaza Kürdan. Şüpher ko emne sevine. Yani emne lavkicine bine. Zamanı medar lavkicine bijeydi khudi hakkı. Zamanı verenine. Le mesela hın havale Kürdistan'da da siyaseten hurt xuyadık. Gelek kes vejik Kürda ev temsildik. Parlamentoda hane, Serokî Belediyede hane. Dahvazên Kürdan pırdaxistine. Yani ev çıta evdar pırdaxistine. Şimdi yani bir şekilde federali siyaseti ve kefiydi bir siyasette Türkiye cardın rezbe, idare Türkiye cardın rezbe. O zamanı Kürdi ve zamanı resmi, zamanı resmiye ben Türkiye ve Kürdi ve Kürdistan'a başvur. Şu zamanı Kürdi var perverde da var her resmi da fermi da her dere serbest ve Türkiye. Ve böyle bir şey dahvaz edane kefin. Ha, İro hezamet terdike ternek ev tiştekidine. Lit vakta vek milleteki tuş dahvazı xo devje berdi. Edi iddia keten namine. Bele. Başa ez ember bi dawiya bernameyên gotinek te dawî ku tu bixwazî piştî pirsek min biçûk ev be. Tu bixwazî bibêjî ji bo Kurda ji bo Spas dikim yani min şu gotin yani tiştek bejim eve yek Kürt eviye xondan ekin. Ya dövemin jî tolerans hebe nav Kürda da. Tahammül hevde bikin. Yani fikrin cuda dibin. Bes bila bêbextî hebe. Wekî din jî hev tolerans hebe, hev kabul bikin. Bizanim min hev re kar bikin. Bir şekilde demokrat. Strana herî proje hezkî kijane. Strana herî zêde jê hez dikim. Yek strana qerebetê xeçû dayîkê yek şiya Mehmed Arif Cîsrevî hezalê. Bi wê stranê em ê bername xwe bi dawî bînin tu bixkir gerek bi ser çabat heta vê derê belê temaşevanê ja bi straneke ku Berêz Kemal Bulqay daxwaz kirî bi wê em bername xwe bi dawî tînin bimînin heta bernameyeke din bi xêrî xweşiyê de.
هوال هوگه مچونه مخلوق شیخا و توافی قادی گلی که کرده و که چکت گونه لدایک حیرانه و بشینه بیلا و که متینی دلالی ماله و برا بینا واسی و بره مگج که و هکته متخوازه برا گلوبه مبخوازه و هکته متربینه برا بمربینه و هرگم ناربینه سبه و بمرکن هیله هیله دلاله ای فلک مخاینه ولا متخابین امر نایدوم هیدوم چند بینای حیرانه بشینه پیلاو که مدینی دلالی مالیه بلاشینی نشوان و پیشته بینا و خانو خطه مگردنه هر دم خود خواهی مخازی قرکه نام حلی مرجان و مالی که مربنه حتی نبیدم که جبنه قل بگو هاره منی حیدری حیله ای فلکا مخاینه قدیمت خوابین امر نایدوم هیدوم